Derbarê naveroka vê civînê ya ku digel Serok Barzanî hatiye encamdan, herwiha bi giştî rola Herêma Kurdistanê di aramkirin û cêbecêkirina rêkeftina Şingalê ji Hêjaya Qasim Şeşo, Fermandeyê Fermandariya Pêşmergeyê Şingalê dipirsim. Hêjaya Qasim hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Hûn kî bûn digel cenabê Serok Barzanî civiyan we behsa çi kir? Xêrandar. Xêrandar bê, êvar baş. Îro em çûn xizmeta cenabê wî. Me cenabê wî dî, em gelekî mirtah bûn, ken û siheta cenabê wî xweş bû û me behsa rewşa rewşa Şingarê kir. Cenabê wî amade ye her tiştê pêwîst bo Şingar wextê karimendê bo Şingarê bikin. Belê. Baş e, tiştê ku divê ku bihête kirin di vê demê de çi ye? Serok Barzanî çi got? Çi ji hewa xwest? Tiştê ji me xwestî teban em alê Şingarê em tabiê Xwedê û Partî Demokratî Kurdistanî ne. Em li hev girtî bin û em em mihawilê bikin destê nere dijminê Êzdayê û dijminê Kurdistanê em dûrî minteqa xwe bikin û bi hev girtî bin heta em karibîn Ewaret xwe careka de vegîne Şingarê eger hikûmeta Iraqê û dewletê teqlîmî harîkar bin bo Kurdistanê karibin awarên me careka dê ji Kurdistanê vegin ser cih û warê wan lê bi şertî karibin cih û warê wan careka de avîkin hemî avadan bikin di bê xanîna di bê cih û warin hedef ew a vegerîn bi misaedatê dewelî û misaedatê teqlîmî ku awarên me careka de karibin vegirine Şingalê. Baş e. Ev hevgirtina Cenabê Serok Barzanî jê behs kirî bo derêxistina wan grûpên heyên cûr bi cûr li Şingalê û vegerandina awareyan bi hemahengî digel hikûmeta Iraqê û civaka navdewletî di vê demê de zemînesazî heye? Em hêvîdarên ew grûpê ku Şingalê de karibin Welatê xwe riz cihê ji tê hatî karibin wê derê rizgar bikin. Karibin heqê Kurdan li wê derê bidin. Heqê Kurdan ne Şingalê ye. Heqê ev Kurdê em dibêjin ji derve hatîn. Grûpê çekdarê ji derve hatîn. Hiqûqê wan ne Şingalê ye. Hiqûqê wan di welatê wan e. Û ez ê bi herfî bêjim wan li Tirkiyê ye. Ez hêvîdar im ew jî birayên me ne. Em rêz û îhtiramê li wan digirîn. Em hêvîdar în Kariwan bi rêya seçem, bi rêya întixabata, bi rêya demokratiyê telba heqê xwe li hikûmeta Tirkiyê bikin, heqê wan ne Şingalê de. Şingal qezaka piçûk e a Êzdiyan, merkeza Êzdiyan Reîsî erê Lalişa Nûranî Heca Mahemê Êzdiya ye. Ve Şingal merkeza Reîsîya Êzdiya ye. Em hêvîdar în bela xwe Şingalê vekin, Şingalê xerab nekin, ne bi mehana wan Hikûmeta Tirkî bê taliya mayê Şingalê jî xerab bike, em hêvîdar în. Biratiyê me dibêjine wan, rêz û silavên me ji wan re ne, em îhtirama wan dikîn. Em hêvî dikîn Tirka Şingalê bidin çin xebata xwe li welatê xwe bikin. Xebata wan ne Şingal e, qezaka Êzdiya ya, cihekî merkezî yê Êzdiyê Şingalê ye. Em hêvî dikîn wê derê jî xera nekin. Rêz û silavên me ji wan re ne û em hêvî dikîn. Şingar xera nekin. Heke ne mîtê tirkan e bire şingarê xera nekin. Baş e. Ez ê herbî Lê cenabê hewa dizanîtin ev grûpên tu jê behs dikey mûçeyên xwe, alavên xwe yên serbazî ji artêşa Iraqê û rûntir bêjim Heşda Şe'bî werdigirin. Aya Iraq bi xwe dixwazîtin ev grûpên henê li Şingalê nemînin û Şingal bo Şingaliya vegerît? Me rêz û îhtiram ji hikûmeta Iraqê re ye, me ji ceyşê Iraqê re ye, me ji Qewel Emnê Daxilî re heye. Lê wela me ti eleqe ti bi Hecî Şabî ne. Hecî Şabî ez li wê behwariyê de me ez ê seraheten bêjim divê Iraqê xerab bikin. Şixulê wan kuştin e û qetl e û mirin e û malxerabûn e û pere ne. Em hêvî dikin Hecî Şabî zê nêzîkî minteqa me nebin û heger em karibîn em qebûl jî nakin bêne minteqa me. Em hêvîdar în. Hikûmeta Iraqê qebûl neke, dewletên îqlîmî qebûl nekin, nêzîkî minteqeyên me nebin. Ev 74 feran fermanê bi serê Êzdî hatin, ez bawer dikim besê me ne. Heta kengê îbadê ser îbade ser miletê me de bîn. Baş e. Hêja Qasim Şeşo weke fermandeyê Fermandariya Pêşmergê Şingalê, nûke halê Şingalê çi ye? Ê bi xwedê noka li halekî din e bes ma xêr xwe em dibêjin em şingarkê wiha peyva me wiha ye. Bêjin xêr xwedê diqedînê. Ê heta hedikê baş e lê em hêvî dikin ev grûpê çekdar ev ê ji derve hatîn ev ê bi îaza ehzabê ê di lay şer'î belaq û şingarê vekin da Heger hikûmeta Iraqê bê, heke hikûmeta Îqlîm Kurdistan bê, heke dewletên teqlîmîn karibin van awarên me vegerînin, careka din şingar avedan bibê. Ev bi rastî gune ye. Em miletekî belengaz î, me ne tu dewleta ye, me ne tu hikûmete ne, me ne tu tişa ye, me temahî kir şingarê, hemî qeza kir şingarê. Ev hemî grûp hicûma wan ser şingarê devên vê taliya me yê jî xerab bikin. Em hêvî dikin bela xwe ji me vekin. Baş e. We behsa avedankirina Şingalê kir bi şert û mercên giran ên emniyên ku Şingal tê de derbas dibîtin bi hebûna zêdetir heft grûpên çekdarên cûr bi cûr, alayên cûr bi cûr li Şingalê û bordûmanên navber navber yên artêşa Tirkiyê li ser binkeyên PKK'ê li Şingalê. Avedankirina Şingalê mumkin e? Xwedê ez dibêjim ne mimkin e heta ev grûpê çekdar û heta ev ê xort û keçên êzidîya emrê wan binêre salî de heta dibin gehîne xwe û aqilê wan xira dikin yan bi zorê dibin ne mimkin e şingar bête avadankirin wiha em hêvî dikîn. û em di rêya televîzyona we de em bêjîn kinî ji wan tirka şingarê bidan, em miletekî belenga me tu dewlet nînin, me tu qewet nîne, piştî 74 fermana bel bera xwe ji me vekin, da taliya ma yê êzdê şingarê mal xerab mal wêran nebin, ew jî nene kuştin, Binya tehtiya me yê jî xerab ne. Em hêvî dikin tirka me bidin. Baş e. Rêya televizyona we. Hêjayê Şeşo, tu dizanî li ser rêkeftina Şingalê ya di navbera hikûmeta herêmê û hikûmeta federal sê sal derbas bûn, hê jî yek birgeya wê rêkeftinê ji aliyê hikûmeta Iraqê nehatiye cêbecêkirin. Hewa digel hikûmeta Iraqê çi hemahengî, gotûbêj û lînkek heye? Aya ew li ser vê rêkeftinê çi dibêjin û kengî dê cêbecê kin? Bi rastî dîtina min de eger hikûmeta Iraqê heke ev çekdarên Hecî Şabî ew û ev grûpên ne şer'iyê Şingalê ne pêk re mitefiq in, hedefa wan ew e nemana Êzdî ye. Pêk re mitefiq in ke Êzdî nemînin. Hedefa wan ev e ye ne bi tir. Û ez mesûl im ji gotina xwe ev hedefa wan e. Baş e. Boçî rêkeftinê cêbecê nakin? Sebeb çi ye? Mesele girêdayî navxwe ye yan eqlîmî ye? Derbasî be hûn nexweş in jî. Belê. Ez nizanim li alikê em ê bêjin em tabiê Kurdistanê ne dibêjin em qebûl nakîn hûn qanûnî yan tabiê Iraqê ne tabiê Mihafeza Mûsil in tabiê Bexdayê ne. Bes li waqî de ji alîkariyê re û ji avadankirinê re em tabiê Kurdistanê ne. Her tiştekî baş bo me nakin. Ev 74 sal e hebûn. Baş e hûn nexweş in ez nixwazim zêdetir hewa westînim hêja Qasim. Eger tiştekê hûn dixwazin bêjin hebe kerem ke. Kerem kerem ke. Em hêvî dikin berî hemî di rêya Îqlîm Kurdistanê cenabê Serok Mesûd Barzanî re em êzidî me ti televîzyon û tiştê me hîne dengê me bigihîne dinyayê alîkariya me bikin ku bela van grûpê la şer'î ji me vekin bela van Tiştêt xerab ji me vekin, mihawelê bikin bi rêya Iraqê, bi rêya dewletê teqlîmî, bi rêya Ewropa, bi rêya Amerîka Şingar careka dê Şingarê vekirine cihê xwe, Şingara xwe avî bikin. Me êzdiya li dinya hemî ev qeza Şingarê heye, ev qeza jî divêne li me li me biherimînin, divêne wî cî jî li me bistînin û bi ser de jî çend kesê me ji ber min rê bazayî Çoyîna Ewropa dixwazin wan jî vekin û digin cihê we aramî ye. Kengê cihê me aramî ye? Wextê DAIŞ dihat, zarokên me dikuştin û dana goştê wan kelandin û dana da ku bavê wan digot bixwin goştikî xweş e. Çawa cihê me xweş e? Bi ser de jî Ewropa jî çend xwelîserî ma ê milk û malê xwe min firotî çoyîn Ewropa dixwazin wan jî vegirin wekî we heq nastanda. Ê çi heqî ma li Iraqê de? Ema ber wan jî li wir edam kin. Diyara Baş e. Diyara qedera ma êzdiya ye ser vê yekê û bi xelefa ber Xwedê tişkî Tamam. Hêjaya Qasim Şeşo, Fermandeyê Fermandariya Pêşmergeyê. Şingalê. Gelek spas. Ser çav. Xêr.